Dem baş bînerên dezgayê medyayê Badînan. Di meha Remezanê de û ji bernameyê şevên Remezanê em di nava yarîgeha werzişiya nêvdewletiya Zaxo de ne. Ji bo vê xelekê jî me xwest bizanîn ku werzişvan û werzişdostên vî bajarî şevanên xwe yên Remezanê bi çi awayî derbas dikin. Di gel me de bin em û hîn pêk ve ta bizanîn bi çi awayî şevê wan derbas dibin. Mihara te û hemî bînera pîroz be bi xêr hatin ser çava hatin. Carê ji bilî cuda ji kargîriya ya Nazaxo, carê hîn werzişvan û werzişdostên vî bajarî şevanên xwe yên Remezanê bi çi awayî derbas dikin? Pêşengî bi xêr hatina we dikin bo yarîgeha Zaxo. Wekî insan ev bike yariyeka me li gel yana telebeya heye. Me ev data şo hene bo cemariyana Zaxo bête ev şev bîra xwe ev şeve borîn din. Me komeka çalakiya heye bo ke bo meha Remezanê li gel yarîzana gel werziş dosta û heval dosta em hemî pêk ve şev ya xelebe li hinek cihatanî nexwarê. Û canibekî werzişî jî me heye em şeviya mesela sahil misaxer me hene em çin yarîkerê pêk ve dikîn kewek heval dost û biraderên me dikevne tiyarê werzişiyê tiyana Zaxo de em hema pêk ve kom dikîn van roja bo saxbîkirina wekî bîrhatin jî bîrhatinên me berê gelê ku divêt heye. Carê behs bikin ji ji bilî rojê bijîn çalakiyên werzişî di nûke de meha Remezanê de bi demê şevê ne. Carê kargeriya na Zaxo çi hewl avêtîne ji çi pêngav avêtîne ji bo encamdana yariyê xwe bi taybetî dixola Iraqê de ku bi şev bêne encamdan. Xwedê di mesela bi şev bo saxbirîkirina melebê de rastî ve çendeke em ser melebê meşhûr kiriye bo melebê ku em cahiz kîn bo leba ku em bi şev ê nekirine. Wek me yadaşeka nivîsî, kitabeka bo Îtîhada Iraqê nivîsî ke bo em diyarî xwe vîca şeveke bê bikîne şev bo meha Remezanê xwe de hez kirin. Yani îhtîmala leba bêt geryana kehreba yarî bi şev bit. Carê bijîn di meha Remezanê de hîn wek bijîn taybetî rojnamevanên werzişî şevanên xwe Remezanê bi çi awayî derbas dikin her bi werzişê ve yan jî bi cihekê dîtir. Gelek baş e bi xweşhalî ve ku ev yek ji şevên Remezanê ye em evroke li Zaxoyê ne li yarîgeha nîvdewletî ne bo dîtina yariyekê. Rastî jî Remezanê di borî jî me pêtivî gelek bi tiştekî wisa hebû ku eger lebek yan yariyek li yarîgeha wê bi xwe nebîtin yaneyê me yê Kurdistanê çi Zaxo bîtin çi Duhok yan jî her yaneyeka dî bîtin hizreka wisa bihête dîtin bo wê çendê ku cimûr bêbar nebîtin. Şevanên Remezanê her kesekî hez li ser hindê heye ku derkevîtin biçît bi tiştekî ve mijîl bîtin. Texa rojnamevanên werzişî jî ez bawer im ku pitiriya wan a êdî ne bes karê xwe ya rojnamevanî yê werzişê belku bi karên dî jî ve pê ve mijîl bim çi dirustkirina programa bîtin yan jî dirustkirina raporta bîtin. Biryareka gelek ciwan e ku di meha Remezanê de em bînîn bo çendîn sal e yarî ê xistîne demê şevê de. Ev e tiştekê gelekê baş e. Hem Em wekû rojnamevanên werzişî hem wekû piştevanên werzişê jî bi evî tiştî ve têne girêdan. Gelek caran gelek yariyên kurdewarî hene ku ji layê hindek rêkxistiyan ve hindek dezgehan ve têne kirin. Çi bo werzişvana bin çi jî bo kesanê ne werzişvan bin. Êdî rojnamevanên werzişî berê xwe da hindê ku textiya ewan çalakiyan jî bike. Çimkî yariyên me yên kurdewarî ew jî beşekê mezin in ji werzişê bo her mirovekî hebîtin. Gelek caran di şevanên Remezanê de hindek yariyê heyn ji bilî futbolê wekû voleybolê, wekû basketbolê yan jî wekû tepa sermêzê hindek dezgehên werzişî yan jî ne dezgehên werzişî hindek kolîj û peymangehên werzişî xwe lê dikene xudan bo vekirina qaremaniyên cuda cuda li ser astê dezgehên hikûmî. Ev jî tiştekê gelekê baş e em li wan Qaremaniyan amade dibîn taybet jî di mehanên Remezanê de. Yek ji xalên diyên giring ku ji layê texa lawan ve ez çêm bêjim xwîndkara ve tête kirin ku ew jî qaremaniyên milî bo tîmên milî yên futbolê têne vekirin em textiya wan a jî dikeyn. Kake sercarê yarîgehên parêzgeha Duhokên werzişî berhev in ji bo bedîlê şevê bijin şev bibit bedîlê rojê û encam dane. Mixabinî ve yarîgeha Zaxo eger par sal baye yan berî du sala sê sala baye bît hosaya ew dî nebaye ya berhev nebaye bo yariyekê lê ev sale de hîm xwe jî dibînin înara wê ronahiya wê bi şêweyekê gelekê baş hatiye dirustkirin tu dişêy Bêyî ku hîç problemek hebîtin tu yariya xwe bînî yariyê bikey. Yarîgeha Duhok ya yekê ew ya berheve bi tenê me li devera Badîna ez bar dikem ku ev her du yarîgehe bi tenê hene. Ez amade bim bo wê çendê ku yarî bi şevê lê bihêne birêvebirin. Yariyên yarîgehên dî yên yaneyên dî belkî Hindit mezin nebin, hindit berfireh nebin, înareyeka hinda baş, ronayiyeka hinda baş nebîtin da ku tu şê qaremaniya lê birêve bibey. Meha Remezanê li we jî pîroz be, tu hîn gele bi xêr hatin ser çavan. Azad Berniyasê bijîn êkî ji fotograferên werzişî li ser astê parêzgeha Dokê. Carê hûn şevanên xwe yên Remezanê bi çi awayî derbas dikin? Her çalakiyên werzişî yan jî hindek çalakiyên dîtir? Wala ekîd çi bê nevêt em werzişê ve girêdayîne û ewe bê Remezan eve du yarî ez li ji derve îza xwe. Her roj jî her yarî jî sê roja em dimînin, du roja siya dimînin. Bera pitir jî hema her werziş e. Eger Ne nadîza xwe bitin ya neyên Ewropî ne. Û yarîgeh jê bo me bî bingehekî berfireh bû werzişvana hemiyan. Çunkî bi saya serê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Îdara Serbexwe ya Zaxo û bi rastî jî kargiriya yana Zaxo tiştek baş ev sala hê dikirîn û yarîgeh em bêjin sedased guhartin. Azad bijîn heza te ji bo fotowa werzişî çend e? û boçî? Rastî ez her ji biçikayê heza min a werzişê hebê wek taybet jî futbol û ev e nêzîkî 11 salan e jî wek fotografer ez ê nêzîkî werzişê bîm. Bo min werziş tiştek cida ye. Yani bi got jî 11 sal ez nêzîk du sala çûm wek karê fotostayl min kir. Ez her zivirîm ve yanî bo min werziş tiştek cuda. Zor spas meha Remezanê we û hemî ummeta Muhemmedî pîroz bit. Gelek sax bî. Kak Rêdî carê tu pitirê girêdayî bijîn basketbolê veyî. Carê hûn meha Remezanê bi taybetî demê şevê de çawa berheviyên xwe yên bijîn basketbolê encam bidin? Belê zor spas bo bo amadebîna we. Wek ya diyar ev sala xola Iraqê bi dimayî kat. Ferîqê me astek baş pêşkêş kir. Hemî kurê bajêrê Zaxoyê me eda mederib û yarîzanek me ji derve înay. Ev sala de wek ku bernamecê me wek ku serokê Yana Zaxo jî dîbû diyar kirîbû û dezgehê di ragihandinê sala bê dê tîmek ciyawaz bi Yana Zaxo. Me wek ku Yana Zaxo bi bernamecê xwe deyna ku mideribê me yê Sirbî yê mayî li vêrê neçûye. Di meha Remezanê de du saet wextê tedrîbî me yê tên wek ku tu bêjî maharatê wek tu bêjî livînê take kesî ê yarîzana diket. Enî rahenanên me berdewam in. Ew yarîzanên me yê di xelkê Zaxo. Berdewam yarî rahenanê xwe dikin. Enî sala bê dê tîmek ciyawaz bo bo xola Iraqê diyar bit, Zaxo de diyar bit. Kak Rêdîr carê şev bûye bedîlê rojê bo temrîna? Tabiî, tabiî şev şev bedîlê rojê ye. Tu zanî hemî projî ne yarîzan belku neşên taqeta xwe serf bikin vê rahenana de. Me me wekû me deribî diyar kirî şev temrîna xwe dikin saet heştê heta saet dehê. Carê hêviya we ji piştevanên werzişî vî bajarê çi ye? Xwedê hêviya me hêviya me ew e ku ev sala çûyî bêlin pişt xwe sala bihêt înşallah dê tîmek ciyawaz bit û hêviya me ew e ku pitir harîkar bin gel desteka kargêriya ya naza xwe û sala bêt tiştê di baştir dihên kirin înşallah. Ev bi himeta vê cumhurî, ev cumhurî her çi bo wan bêt kirin kêm e. Weko tîma ma basketbolê bo vî cemawerî dê tîmek ciyawaz bi sala bêt. Em şên bêjin te minafisê ser dewrê Iraqê kirin. Rastî ana Zaxo ji ber ku di astekê mezin de ye û gelek xola de beşdar e. Xola nêava Iraqê beşdar e, di basketbolê de beşdar e, di xola taze pêgehiştiyan beşdar e, xola nêava Kurdistanê beşdar e, xola gencên ya lawên Iraqê beşdar e. Di vê yekê de em serqal in komkirina zanyariyan, komkirin belavkirina zanyariyan dîfana ve. Her wesa komkirina wan yarîzanê digel me kar dikin. Berdewam bi şevê em li yarîgehê ne, şevê Remezanê jî weke wekî ev şeve jî hîn dibînin ku me fer dît em vê yariyê encam bidin. Li yariya Talebe û Zaxo di xola nava Iraqê de li Bexdad yarîgeha şe'b me fer dît em şaşekê bo cemawerî deynin bêbehr nebin ji vê yariyê wekî xweşiyekê. Her wesa yarîgeha xwe bibînin ji ber ku yarîgeha Zaxo demekî dirêj bî ew çîmenê ciwan bi xwe venedîtbî. Harîkariya kargîriyê û çend kesên dilsoz şiyan vê yarîgehê dubare bizivirîn. Cemawerî hez dikir vê yarîgehê bibînitin. Ji ber hindê me fer dît em bi wan yarê jî bînin û cemawerî bêt yarîgeha xwe bibînitin. Wek Dilşad Cerê ev yarîgehe di kengî berdest bitin bo encamdana yariyê? Berdest e nûke. Yariya bêtin li 21 mehê pêncşemba bêtin li gel kehreba dehî şev ya hatî belavkirinê xiştê wê li yarîgeha Zaxo dête encamdanê bi dehî şev yarîgeh berdewam e heftiya bê dê Yarî den encam danê. Bijîn dem baş û meha Remezanê te pîroz be. Xêr hatin ser çava meha Remezanê we jî pîroz be xêr hatin ser çavê min. Werin behs bikîn bijîn hejêkerên werzişiyên vî bajêrî bijîn hîn meha Remezanê de şevanên xwe Remezanê bi çi awayî derbas dikin. Pêşeyekê manê me got em xêr hatina we dikin bi xwedê xelkê zax xwe 80 sedê werzişî ne. Heker bûçona min heker yariyê me bikevin meha Remezanê de xwest vî werzî bişev. İnşallah çarşamba bê tenê bînin ka cemarê za xwe dê çawa bitin tiyarîgehê de dê çawa melebê qepat dikin. Wekî dî jî bi gustîrkanê diborînin hindek her yekî wek xwe bes behra bitir heş tapkanê dikin. Derê te behs kir ku hûn hez kim şevê yarî bêne encam dan. Heker bêne encam da tu nabînê dê xweştir û baştir bin ji bo bînerî jî hûn ji bo yarîzanan jî. Ekîd dê gelek baş bit yanî xwe dê bînê rolekî berçav dê em vî tiştî bêjin em dê werdigirin. Xelk yanî xwestin ji gehê pê ve alam betal e terahê xilas dibin û heş bajêrê xwe dikin û em xwest werzişa Zaxo û em gelek heş nadiya xwe dikin Remezan bin ne Remezan bit yanî. Em behs bikin piştevanên yana Zaxo şevanên xwe Remezanê bi çawa derbas dikin. Carê destpêkê spas bo we în amade bîn. Xwedê şevanê di Remejanê em ê berdewam kar dikîn û lê ev roke li eba me ew ji karê ji muhîmtir e. Înşala cemawerê meşkê amade be yariya me li Bexda bes dest û dilê me here li gel wê yanê. Carê behs bikîn bijîn şev bûye bedîlê rojê ji bo werzişê yan ji hûn çend hez dikin şev çalakiyên werzişî bîne encamdan. Sadê sadê cemawerê Zaxo çaverî wê çende yarî wê bêne ji rojê bêne gorîn bo demê şevê çunkî vê gavê heker 50 sadê amade bin Ez te piştrast dikim Remezan jî bi tu piştî Remezanê bi sedê sed dê cemawer ev yarîgehê tijî be. Carê nîjenkirina firîz yarîgehê çend dilxweşiya we piştevanan? Xwedê manê tiştê ciwan her can e lê min jî li vêrê daxwaziyek ay ji cemawerê ya naza xwe ev yarîgehe milkê me hemiyan e êbî divere em hey pêk ve parêzîn vê yarîgehê êdî çi yarî bin çi ewê dî bin neçin ser çîmenê yarîgehê ku carek dî yarîgeha me têk bişt û Teyt eve çendîn sal e min dane heta yarîgeha me zivrî wekî berê. Zaxo de. Zaxo evrike hêvî serkeftinê da piştevan hejîkerên xwe aş dike ve Talebe du serkeftin. Ew Talebe spê çoriyê borî neşiya serkeftin ser Zaxo tomar ketin. Du wekevî sê serkeftin lê ji bo kurên Xamîrî hêviya wê çendê diyar ya şeşê jî da Zaxo serkeftin tomar ketin. Îmad Îmad Îsa. Belê bîneran, di bernameyê Şevên Remezanê de li nava Yarîgeha Nîvdewletiya Zaxo em hatîne dawiya vê xelekê jî. Heta hemû hîn û xelekeke dî bigihîn êk bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin. Emana Bexdadî yan jî kareba ketin. Hingavna yarîzanê Ena Zaxo, Hisên Munzir. Hisên Munzir tûşî hingavtinê bît. Dîmenê dubarekirî da. Zelîva hatiye ji dest dan ji de yana.